Ev dema baş temaşevan û guhdarên hêjayê Kurdshopê. Keyfxweş im ku di xelekeke nû ya kaniya deng û awazan bi hunermendek nû re em hatin hemberî we. Îro mêvanê hunermendê hezkirî Hozan Gever bûye mêvanê programa me. Gelek keyfxweş im ku te mêvandariya me qebûl kir keko tu gelek bi xêr hatî. Ez gelek spasiya we dikim berî hemû tiştekî. Em hêvîdar in ku bernameyekî xweş here, rê ve here û ji ber ku Kurdshop hemû hunera kurdî dişopînê rê ve dibetin em gelekî xweşhal in. Gelek spas bo te. Yeko destpêkê de em dixwazim bizanin ka tu xwe bidî nasîn, ka tu ji ku yî, li ku derê hatî dinyayê, zarokatiya te çawa bûye? Navê min Hozan Gever e. Ez sala 1974 an li navçeya Geverê hatim dinyayê. Ew ji girêdayê Colemêrgê ye. Belê. Bi şekl. Gelek baş e. Em hez dikin hema li destpêkê de em guhdariya stranekî bikin. Boy bernameya me jî rengîntir bibe. Bila ez amade me ser her Gelek spas bo kerem ke. Keko ez bawer im tu pir ji wê stranê hez dikî ma ne? Ser bajarê te ye jî. Stran rast bêjî be strana rindê rindê bi rastî awazê floklor bûn. Belê. Peyvê tu. Mamosta Xurşîd Nêrweyî danabû. Em gelek spasiya wî dikin. Li ser bajarê Geverê bi stranekî xweş bî hêvîdar im dilê we bî. Gelek spas bo te, bi dilê me bû. Memnûn. Keko ez hez dikim bizanim ka te çawa dest bi karê hunerî kir û bo wê karê kê alîkarê te bû? Belê. Ev strana Rindê Rindê min got ya îhtîmala bi hemû stranan min navê mamostayekî bîr kir ê derhênan. Belê. Mamosta Adil Akreyî ew strana Rindê Rindê bo min çêkiribû ji bo ku me navê bîr kir bibore. Belê. Wek ku dî ji bo tevayî stranan bi rastî ez hema bi zarokatiya xwe de ketime nav karê hunerî de. Yanî dawatan dibin, di medresê de dibe stran me gotin. Belê. Hezkirinê me ji strana re hebû. Hema her cihê ku em diçûn me dixwest em stran bêjin. Piçekî tesîra hunermendê navdar jî hebûn. Belê. Wek mamosta Şivan Perwer. Wî şeklî naskirina me çi bû yanî ji Tu çend salî bûyî ku hatî nav karê hunerê de? Wekû resmî min klîp 2000 ê şûnda dest pê kirin bes mirov bi rastî jî wextê temaşeyê êş û elemên kurda dike di zarokatiya xwe de. Bele. Tu ji tiştên biçikatiyê tên bîra mirov. Mesela tu çi medresê hezkirina te stranan, hezkirina te lehna û tu stranan guhdar dikî, eşq û evek dilê te de ye. Yanî em bêjin ne mesela heft salî yan heyt salî belkî em bêjin deh danzdeh salî şûnda têtin. Êdî ew ser hestên nav dilê mirov e. Rast e. Maweyekê dirêj e ku tu bi karê hunerê ve mijûl î. Ez hez dikim bizanim ka çi tiştekê hinde bandorek mezin li ser te çêkiriye ku tu berdewam bikî bi karê hunerê? Hunera kurdî hunerekî gelekî dewlemend e. Hunerekî gelekî rêkopêk e, xaseten ji bo hemû beşên Kurdistanê. Belê. Tişta ku tesîrê min kiriye yanî ez ê çawa mînak bidim? Meselen ez ê bêjim te enfalek çêbû yan jî zordariyek çêbû yan jî zextek çêbû yan jî zilm û zoriyek çêbû. Tu tu wan êşê dixwe, elemê dixwe bi astên hunerî tu tînî ziman. Taban belkî em bêjin mesela em ciwan bûn, em biçûk bûn yanî îhtîmaleke ez bêjim wellahî ez fermî fermî neketime nav şûreyê hunerî de. Bes bo karê hunerî giştî yanî ku em bibêjin bi tevahî pişt û emrekî şûnda yan jî pejirandinek yan ji bo ku em bêjin tesîra xurtbûna karê mirov di tesîra hunera mirov jî diketin. Wî şeklî me jî gelekî hunermend û hunermendên navdar me şopandin. Belê. Me got em belkî bi rêka wan de jî biçin, çi tişta ji destê me hatibe em pêk bînin. Taban piçekî aliyê malbatê me de hindekî zext hebûn ji bo aliyê hunerî de. Vêca ez pir jî dibêjim ya ku dirêj nekim jî bî şeklî me karê xwe rêya ber bin zextê jî hebî. Te basê hindê kir te rêya hunermendan şopandiye. Ez hez dikim bizanim ka kîjan hunermendî pir bandor ser te hebûye di karên te de. Belê. Em biçûk bûn mesela dibêjim bi rastî me nezanî ku hunermendê tu vê gavê çûne ser dilovaniya xwe. Belê. Em ê bêjin ji Başûr yekî wekî Erdewan Zaxo, Eyaz Yusuf, Tahsîn Taha. Em ê bêjin ji Rojava Mihemed Şêxo. Di herêma Serhedê milê Bakur Xirapetê Xaço ye ez bo te bibêjim yanî Şakiro ye. Mehme Arifê Cîzrawî ye. Gelek hunermendê nav û deng. Ê taban vî çaxî em piçekî bi Şivan, mamosta Şivan em tesîr bûn rastî jî. Min hema strana mamosta Şivan digot kî ne em û kî ne em, kî ne em û kî ne em. Mamosta, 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 mamostayekî hêja û keça kurd, şehrîbana kurdî. Me stranên tî ew yanî hem guhdar dikirin me digotin ji xwe re. Yanî bi giştî te ji her çar parçeyan mefa wergirtiye ji hunermendan. Yanî em wextê biçûk bîn ha ne di emrê de. Belê. Hez dikim bizanim tu ji kîjan berhemê xwe pir hez dikî û taybet e bal te? Ez bi rastî strana ku min fermî çêkiriye sala 2005 ê. Belê. Peyv û awazê di vê stranê jî hergê me bî strana Westiyan. Strana Westiyan di jiyana min ya hunerî de straneke gelekî taybet e. Yanî min li Hewlêrê çêkir di bin derhênantiya û rêvebiriya em dibêjin yonetmen. Derhênan mamosta Adil Akreyî ev stran bo min çêkir. Strana Westiyan bi rastî hema ne tenê em bêjin kanalên gelek kanalên Kurdistanê de deng da û hemû jî wextê ez derdikevime sosyal medyayê an cihekê an karekê an xebatekê bi strana Westiyan gelek daxwaz dikim. Yeko tu ji çi westiyayî? Wellahî niha jiyana Kurda de êş û elem gelek in. Evînî û evîna welat, dayîk, zarok. Û evîna yanî hezkirina li beramber ê ku du yanî ew e min jî eşqek jiyan kir rastî jî. Ê di vê eşqê de jî ew îlham em dibêjin ya îlham. Yanî ew fikir bo me çêbû. Min ev stran bi dil û can min çêkir. Hema tu tenê ji karê hunerî newestiya vî bes e. Wellahî ez hema jiyana xwe de heta roja îro hatime dayika min digot me digot digot kurê min hindî tu mezin bibî tu dê her êş û azara bikişînî. Min jî got çima? Got ji ber ku tu pir xembar î, tu pir hestê te heye ji bo stranan, ji bo jiyanê. Evîn jî tiştekî wiha ye yanî evîn ne tenê em bêjin hema ser di navbera xort û Kiçkekê ye. Evîn hemû tiştên xwezayiya civakê xaseten kurdewarî. Hema em bêjin êşên dayikê me kişandine gelek e. Bes taybet ew strane bi rastî min eşqeka beramber jiyan kir. Gelek baş e. Em hez dikin niha tu stranê pêşkeşî me bikî ka em guh bidin. Strana westiyan ser her du çavan û ez dê pêşkeş bikim. Em Gelek spas. Kerem bikin. Li serîka evîna te kel li min bû girî hawar nema li min we ya Rabî be. Kel li min bû girî hawar nema li min we ya Rabî be. Westiyam ji ber bayê evîna te Li serîka evîna te Kendi min bû hîrî hawar nema li min we Ya Rabî be. Kendi min bû girî hawar nema li min we ya Rabî be. Katê soz dabû Dilxweş bikevî buharê Katê soz dabû Dilxweş bikevî buharê Soz bûyê bayê payîzê Diweşîne pilî daran Ya Rabî be. Soz bûye bayê payîzê Diweşîne pelê daran Ya Rabî be. Westiyam ji ber. Belayê yara bêbe Yara bêbe Eşq û evîn min renayê Yara yara bêbe Yara bêbe Westiyam ji ber bayê evîna te Li serê ka evîna te Kendimin bû girî hawarî nemanî min we Yara bêbe Kendimin bû girî hawarî nemanî min we Yara bêbe Evîn Ger tu stêrk ba ez ê hey bim ji bo dîtina te. Rawestiya evîna evîndara westiyam gera li pey te. Nebarîne, nebarîne hêsiran ji dilên şikestî û çavê girî. Evîn Te da min nama jînê, ew bû soza evînê. Didim te soza dildariyê, neqş dikim navê te li ser keviran bi navê Zînê. Ez im Memê Ala, westiyam, westiyam, westiyam soza li pey te. Keko ew tatoya te gelek bala min kêşand ka ew çawa ne çi çîrokek dûv te heye? Îşareta Belê. ew bîranîna wê zan çawa ye Yelda Xan. Rojekê xortekî me yê Rojava bû. Min jê re saz lê da rastî jî. Belê. Gote min Hozan Gever got ez dixwazim ez dibînim ku gelek hunermend ew îşareta notayê sol anahtarê em jê re dibêjin. Belê. Ev dibêjin ev sol anahtarê. Digot hindek bêra xwe danên hindek bêra xwe danên. Bes got ez dixwazim bo te taybet çêbikim ser tiliya te ya evê. Min jî taybet e. Min jî gotê ya emrê me neyê wa tişta ye bihêle got na ez ê bo te çêbikim. Ja bîranîna wî kurkî te got ji ber bala te kişand. Belê. Nizanim heger kamera nêzîk bibin sol anahtarî. Ew kurik di wextê derbas bû çû dervey em bêjin xaric yan çû Ewropa. Bi rastî jî min ev dîmenê wî kurî li televîzyonê dît wextê avê de fetisî. Yanî bawer bike ez hin êşiyam kurekî gelekî hêja bû gelekî taybet bî. Ev bû min dana Min jî got heta ez bimirim çend jiyana min hebe ku ez vê îşaretê Ruha wî şad be. Ew bîranînekê taybet e, yadgariyekî taybet e bal te. Rehma Xwedê lê bît îşala cihê biheş bîtin. Nav malbata te de kes heye ku bi hunerê ve mijûl be yan tenê tu yî? Malbata me de kes nîne. Heta malbata me de heta malbata me de yanî hunerdost hene ji hunerê hez dikin bes ji ber ku min got ya zextê bavê min hebûn biçikatiyê li ser min. Dayika min digot dayika min ji dengê min hez dikir digot cana digot eme digot kurê min digot dengê te dişe ê Mehsûn Mehsûn Qermizîgül Mehsûn Qermizîgül jî evê hunermendekî xwe Kurd e. Kurd e. Yani kesayetekî baş e, hêja ye. Belê. Got dengê te dişibe ser wê got tu dengê te xweş e bes got kurê min wala bavê te nahêlî te de ji wa şola bihêle here bi xwe bixwîne. Ev nizam tesîrekî mezin li min kir baş. Belê. Her bijî. Min çi bêjî ji kêm e bo vî astê bo vî rewşê. Keko, bîner û hezkiriyên me niha dixwazin bizanin ka bo sala nû çi berhemek destê te de heye û tu dixwazî çi bikî? Teqrîben ez dibêjim te belkî şeş heft heyve jî di sosyal medyayê de qet derneket. Min ha cana sosyal medya min got yanî ji çi astê dest pê dike ji Facebooka bigire heta yê dî. Hemî tiştê xwe min qapat kir. Gelek ca biraderê me dibêje çi muşkila te heye çi problema te heye. Carna mirov xwe ji sosyal medyayê derdixîne xwe perwerde dike. Rast e. Yanî însan lazim e xwe perwerde bike. Min jî amadekarî ev e li ser pirsa te. Min straneka Dîsa evînî. Ez bêjim ev evîniye jî belkî ez ê bo te kopleyekê jî hema bê saz bêjim. Wala em hez dikin. Gelek sax bî. Ez dê wê stranê min ê çê kiriye. Bes peyvê peyv û avazê vê stranê biraderek min e dibêjinê da Devrim Dora. Belê. Evî diyarî kiriye ji boy min. Ez dixwazim vê stranê ku li gor alîkarî derfetên ku heye min stûdyo çêkiriye li Mamoste Zaman Müzik. Min hêviyek mezin hene ku ev strana jî wekî strana westiyan deng bidet. İnşallah ji wê deng bidet. Koplekî kurt ez dibêjim ber ku min kiriye CD eger ruxsat bît ez şêm gote koplekî bê saz bibêjim. Em gelek kêfxweş Çawa ye? Belkî daha xweştir ji bo heve bêtin. Belê. Ez ê bikeme diyarî ji bo heve. Ez min bere ku ez vê stranê wan pêşerojên pêşiya me xilas kim. Bes stûdyo temam biye. Gelek baş e, kerem ke. Ev çi evîn bû te kir dilê min Ew çi êş bû çi elem bû te kir canê min Ew çi êş bû çi elem bû te kir canê min Ji min dûr here Li min negere Tu zalimî tu bêbextî dil ji te sar e Tu zalimî tu bêbextî dil ji te sar e. Kek û niha em hez dikin guhdariya stranekî dinê bikin. Êdî strana me ya dawiyê ye û ka em hez dikin bizan tu yê çi bo me bêjî. Bila. Madem strana dûmayîkî ye, stranaka folklor e, qomrêkî ez romî me. Hemû hunermend jî dibêjin. Ez jî dibêjim tu jî gel min halîkar be. Ser çawa, kerem ke. Qomrêkê wez romî me belê delalê wez romî me. Qomrêkê wez romî me belê delalê wez romî me. Kumsor û efendî me belê kumsor û efendî me Xulam çavê tireş belê eşqa keçika gundî me Xulam çavê tireş belê eşqa keçika gundî me De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar de yar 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 de yar yar bê te xewka min nayê de yar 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 de yar yar bê te sebra min nayê Qumrî kal ser zinara berê delalan ser zinara Qumrî kal nava dara berê delalan nava dara Heyfa çavê te reş bele ketî destê neyara De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar de yar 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 de yar yar Bê te xewa min nayê. Her bijî, her bijî. Bi rastî te pir xweş got. Te jî gel me xweş got. Gelek spas, memnûn. Her sal Spas bo te jî. Keko êdî em hêdî hêdî diçine dawiya bernameya xwe. Hez dikim bizam ka peyama te ya dawiyê çi ye bo bînerên Kurdshopê. Ez di destpêkê destpêkê pir spasiya te dikim. Spas bo te jî. Tu kesayetekî hem hunera wêja kurdî de jî û bo pêşkeşkirina bernameyê jî gelekî baş î. Gelek spas. Hêvîdar im ku bi vê karê xwe jî her pêş de biçî û her wiha di vê bername heve ya Kurdshop hemû endamên wê yên kameraman heçî ku ber vê bernameyê de ket daye em gelek gelek spasiya wan dikin û em gelekî pê serbilind û xweş bî bernamekî gelekî xweş bî nizanim derd min xweş bî ça nizanim. Rastî bernameyekî gelek xweş bû dubare spas bo te. Temaşevanên hêja û birûmet em vî avayî hatin dawiya bernameya xwe hêvîdar im we demeke xweş bihorandibe. Heta xelekeke din û heftiyeke din a kaniya deng û awazan Li benda bernameya me bimînin ka wê carê wê çi hunermendekê Kurdistanê bibe mêvanê bernameya me. Bi xatirê we. Zembîl firoş zembîla tîne rebeno zembîl. Nebî Salihê Mihemed bavê Hediyeyê tenê Rimarê Sar û. Te lêxi bavê bavê min lêxi cafî dayet mala bişar û Hezret Seydo in lêxi nîşan da req û da Dayikê qurbana va çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye leme lemeyê. Le.